جاردن ودگرم سر مجارا پروسیا آشتیه به واژویا چهارسریه لترکیه و باکوره کردستانه ما گفت که وزیر داده هریداوی ترکیه داخواج پکه کریا کو پابندی بریارن کنگره خوبه و زود چکه خودینه دادم که دکو هن داخیانی هنه هن زانیاری جی هنه کو وکروداو جی مبدس خصیه دنواوی هفتیه داده گروپای کم یا پکه چکه خال و دریل باشور کردستان دینه و کنیت پاکیه که اجازه دتر لسروی پیواجوی امراض وستن میوانه کی من هیا جا آمده کو برز روژ گیراسونه ریوبری گشتیه ناوندا راوست یا لیکولینان کاک روژ دنباش سپاسون میوانه رو داوینه هون وکه ناوندا که لیکولینان هون روشه جنزیک و دشوپینن لو ماز دخوازم لسر پروسه چکدانینج تبه پرسم و چه زانیاری هنه یعنی الگوری زانیاری مد نواوی هفتیه دا گروپای کم یا پککه چک خوداتینه بله yani zaniyariye destemeci işte lejivşana nem dibinin heye yani çapemeni u raydarın siyasi partiyen siyasi dema dağvne u şuha bende bin ku ev demek nezde çek hedi ben danin çünkü hediye u prose yapıştı fesihkerin hati ilan kirin hati kifkirin lazım eku hingav boğatiyana vetin ev gava serekeci hedi berdana çeka ya sembolike. Le ev berdana ya çeka yani pişti fesih kirine ev jivek ilan kirina çek berdana çeka ya vek sembolike be gavek sembolike be avetin. Hunzanin Türkiye hem opozisyon hem jigele Türkiye lekoline nem dikin dem dibinin ku gelek kez ne baverin ku PKK devji çekkan berde. و دما داخل دبیجن کو ام گلی ترکیه دما پرسیم دبرسوینن دبیجن کو ام دخوازیم پروسس آشتی سر بکه لبله ام نه باورن کو PKK دفش چکان برده و چکین خودانه و بکه سیاستا سویله جبو و اف گاوا به آویتن اف دیمنن ل رایا به پاربکرین ممکنه کو باوریا گل زیده بکه و سیاست نموانا جی جبو گاوین خورتر به حزب بکه وقت چه گاو کاکروش یعنی اگر هاتو افدی من بلاو بون گاوین لپشتیوه کو پیوسته بین آویتن بنریناوه ده چه بن؟ بله یعنی اول جوتمه ها 2024 حیان نها امزانی نه پروسس دست بکری اف پروسس شنگا دست بکری و دما دست بکری و حیان ها به تایبتی سروکومار اردوغان گاوین مزن ناویتیه و امزانی کدیسا اف پروسس هنه بر ریا دولت باحچلی و هاتیه ری ببرن و اف هر دو مسئله تبلیغیه که لسر گل ده چتکه لازمه کو اف mesele zelal bibe. U Serokomar Erdoğan cemzanin ku eftir saviya 2015 yan berdevam dike. U travmaya viya 2015 yan prosesaya avulde dema u tekçuyin çebi ev tirsa Erdoğan naha berdevam dike u nizani yecube mesele de ve mesele de çava gavan bavece. Ev jivek raya gel ne bavere ku vek raya gişti ne bavere ku PKK çekan dane yani hayan hatır saviye ev jihole nerabiye u pişti ev gavin sembolik benavetin ez baverim ku Serokomar Erdoğan belki pişti ve mesele hingavin mühim giring bavece ev çiye ev gav evin ku ayekem baveriya siyasiye ya duyem kanunun infazene ev ben rastkirin u kesen girtiyen siyasi u yenji endamtiya PKK hayanaha radze u cizayin vabe sazkirin ve nika be sazkirin ev ya duyeme asiyem jibo makegazone keknu lazım eku proses eknu dest bebike ev ji برای دم پارتیه
belki dest bi bike û rêve biçe hem iktidar û opozîsyon û Dem Partî bi hev re her sê temamî bi rêyek nû biçin. Ev gavên ewil tê bîrameyê sereke Kak roj hûn di nava xelkê de rapirsiyan jî dikin bêguman û li ser vê pêvajoyê jî we rapirsî kiriye. Bo pêvajoya vê carê li gorî encamên rapirsiyê we hûn çi dibînin? Yani bendewarî û hêvî gelekî zêde ne ku vê carê serkeve? Belê ez dikarim wisa bêjim bendewariya gel ji bo serkeftinê kêm e. Yani piştgirî zêde lê bawerî kêm e. Sedê şêstî û pênc raya giştiya Tirkiyeyê bi temamî piştgiriyê dide vê prosesê vê pêvajoyê. Lê belê sedê çil û du kes encek dibêje ku ev prosesê ser bikeve. Yani bawerî kêm e. Ji sedê çil û du ye. Belê sedê çil û du dibêjin em bawerin ku ev prosesê ser bikeve. Sedê şêst û pênc jî piştgiriya xwe dide. Lê dema em raya giştiya Kurdan dinêrîn piştgirî nêzî sedê notan dixweyê û hêvî û bawerî jî nêzî sedê şêstan xuya dike. Yani nava Kurdan de hem bawerî jî zêdetir e hem jî piştgirî zêdetir e. Başa ew rêjeya baweriyê û piştgiriyê li bajarên Tirkiye çawa ye? Belê em dikarin bêjin nava yani em piranînan bajarên Tirkiyeyê em dikarin bêjin yani ne bajarên Tirkiyeyê tenê ew ji bilî Kurdan ew bawerî kêmtir diçe yani ew tişta rekama ez dedim sedê şêst û pênc Kurd jî tê de xuya dikin. Wê lê de em dikarin bêjine bin sedê ya hema em dikarin bêjine bi texmînî nêzî sedê pênciya ye. Başa. Li gorî wan rapirsiyên ku hûn dikin xelk çi dibêjin yani pêwîst e ku gava niha bê avêtin çi ye? Kak roj? Belê ez we dibîst. Te pirsa min bihîst. Min got ku xelk nerîna wan çi ye? Yani rapirsiyên hûn dikin xelk herî zêde daxwaza çi pêngavekên ha dike ji bo serxistina vê pêvajoyê? Belê. Yani metirsiya xelk an jî em bêjîne nebaweriya wan ne ji ber gavan tên gotin. Ya yani ew nava xwe de dabeş dibin. A yêkem em dikarin bêjin kesên li nêzî opozisyonê dibêjin ku ev prosesa he prosesek ji bo xizmeta Erdogan bike tê rêvebirin ji bo wê em baweriyê lê nayîn. Kesê em bêjîne nêzî desthilatdariyê nêzî AK Partiyê ew dibêjin ku PKK dev ji çeka naberde carek dî şer derkeve ji bo wê em naxwazîn. A sêyem yên em bêjin alîgirên Dem Partiyê yên gelek ji xwe yê piştgiriyê nedin kêmin yani em bêjine yên metirsiya wan heyî. Ew jî dibêjin PKK dev ji çekan jî ber de Erdogan û hikûmet gavên mafên Kurdan yên neavêjin û Kurd yên nebaştir ji vê meselê de derkevin. Ev her sê xal hene li tê dabeşkirin li alîgirên partiyên siyasî. Başa. Wekî din jî ji bo aliyê zagon û yasayê de we rapirsî kirine gelo nerîna xelkê çi ye heta çi qasî piştevaniyê li guhertineke destûrî dikin yan jî çi pêngavên yasayî bêne avêtin ku wê baweriya xelkê bi pêvajoyê zêdetir bike? Belê yani niha li ser makegazonê ev proses naya haftin. Ew ê bêjim ji bo wê jî em jî rapirsiyan de van pirsa niha nabêjin. Eger em li van pirsan bipirsîn jî em nebawerin ku data û encamên em jê qaneh bibîn derkevine holê. Lazim e ku ewil ev proses biçekê rêve biçe piştî wê em ser makegazonê biaxivin. Ji xwe niha meseleya prosesa makegazonê û prosesa aşitiyê ji hev cuda rêve diçe. Wisa ji raya giştî re tê gotin.
belki piştî ev gavên he biavêtin gavên cekberdanê biavêtin hêdî kanûnên siyasî derkeve û komisyonên meclisê bixebite hin tiştê nû bêje belkî piştî wê demî em dikarîn li ser makegazonê biaxivin lê em ne ser makegazonê lê em hin qala hin mafan dikîn em ê dibêjin em dibînin ku Kurdên Tirkiye kesên Kurdên Tirkiye xwestekên we yên herî mezin bi piranîn li ser de müşterekin zimanê Kurdî ye perwerdehiya zimanê Kurdî ye û em dîsa dibînin ku kesên ne Kurd jî yên Tirkiyeyê dijîn Tirk ku em bêjin etnîsteyên dû ew jî nerazîbûna we ya herî kêm ji bo zimanê Kurdî ye em dibînin ku yanî zelalî navbera Kurdan de ji bo zimanê Kurdî zêde ye navan Tirkan de jî nerazîbûn kêm e belkî eger müzakereyek dest pê bike ji vê de dest pê bike. Tu dikarî rêjê ji me re bibêjî yanî hem ew Kurdên ku daxwaza mafê zimanê Kurdî weke zimanê perwerdeyê dikin hem jî rêjeya wan kesên ku ne Kurd li Tirkiye û ji vê yekê yanî nerazîbûna wan kêmtir be ji xalê. Yani belê niha em dikarin wisa bêjin perwerdehiya zimanê Kurdî em di sê şiklan dipirsin yani ya yek bila temamî Kurdî be ya bila yek Kurdî û Tirkî bila hemam be bila Kurdî piçekê cih bigire lê bila piranî navê Tirkî be demam hemûyan didin bahev navan Kurdan de xwestek nêzî sedê heştî û pênca notan xuya dike yani her 10 Kurdan em dikarin bêjîne 8 kes bi rehatî em bêjin xwesteka we ya zimanê Kurdî heye nava raya giştiya Tirkiye de jî bi temamiya wê de em dikarin bêjine ku kesên nerazî tenê sedê pêncî ye yani sedê pêncî yên raya giştiya Tirkiye dibêjin ku eger heta em bêjine her 2 kesan zêdetir her 10 kesan pêncan yan jî zêdetir dibêjin ku eger PKK dev çekan berde çêdibe ku Kurd perwerdehiyê zimanê Kurdî bibînin ji bo wê jî yanî xwestekên dî de yani em dikarin bêjine ku nerazîbûna gelê Tirk raya giştiya Tirkiye zêdetir e lê dema mesele dibe zimanê Kurdî hem xwesteka Kurda zêde dibe hem nerazîbûna Tirkan kêmtir dibe. Gelekî spas bo te roj gîrason rêveberê giştiyê navendara westeya lêkolînan ji Amedê tu mêvanê min bûyî. Serçawa.